Hünermend Sebahattin Yıldız Amedekariya projeyekê nû dike. Li ser helbestên Nemir, Melayê Cizîrî, Feqiye Teyra û Ehmedê Xanî müzik de efrîne û helbestan dike kilam. Hünermendê Kurd berê niha jî xebatekê bi vê rengî kiribû û helbestêk Melayê Cizîrî kiribû stran. Lê vêga armanc dike ku dora sed kilam ji helbestên şexsiyetên Nemir ên Kurda amade bike û pêşkêşî guhdaran bike. Bi rastî min ji Melayê Cizîrî jî ji Feqiye Teyran û ji Ehmedê Xanî beste çêkirine. Projeyek min nû ana heye. Çi ye projeya min? Projeya min em bêjin şahkarên müzika Kurdî yan jî yên karê xwe de şahkar jî dibêjin. Lê ê anha ne li jiyanê ne. Vana kinin em li ser wan ez lêkolîn dikim. Hünermendê ji herêma Serhedê ji bajarê Mûşetînê ziman ku mirovên zana ji bo mirovahiyê û ji bo gelê Kurd berhemên girîng kiştine. Divê kurşî bi projeyan xwedî lê derkevin. Behsa berhemê wan bikin, wan berheman heta ku ji destê me tê em ê bi carekî nûjen şîrove bikin û bêjin. Peki ji van xebata yek em dikarin gelo godarkin yani ji bo temaşevanên me? Wek stran yani stran pirin. Xwazim hekîm û bêjim. وانا بجي حكيم حكيم قربان طيب خديكي خدي حبيني سر بدنك نازي داود نك نازي Ne tujbirina birindari mala bavê min re merhemekî çekî ji du vê henekê ji dû nêzdê tij kokadarê ji dora mazî ve esmerê bîne şîrê terê bazî. Hünermend Yıldız berê niha jî kilamên tehsîn ta di kasetên xwe de strabû. Niha jî ji bo pêşeroja hunera Kurd dîwanên sê stêrkên Kurda wê bike kasetekê. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.